Rara ser xwe wî qat'ê bilind bike, mal xirab o me kesek kontak nebû ji te pê ve. Xuya ye hîna tasîra kehrebê lê maye. Te ji min nego tu çima dî sewlo bêbadî Xwedê xêr ke çi heye? Çima? Ma jî pirsin. Ez tu nizanim çi heye. Ê bila bêhna te fere be wey. Ev ne cara yekê ye û ne cara dawî ye. Çi cara ku hata xweş dibe, ev bê bab bila xwe ji me nake. Şixul ku çê dibe, dîsa te şerê xwe dike. Û oxlim wextê ku mirîş jî dike qîqeqîq hêkê dike. Teyar kurê min teyar min got mirîşk min nego teyaro. Îca em jî behsa welatekî dikin. Qelenê welat jî ne erzan e. Wî bi bavî kevir ser kevir neşt. Li bin dibistana xist, li mişeşfa xist, li cê mazotê xist, li cê xazê xist, li cê keribê xist. Tiştik nehişt. Bes em jî têra xwe hene ha. Ew misteşfeke me xira bike em ê bi dihê misteşfa ava bikin. Ew mederseke me xira bike em ê bi dihê medersa ava bikin. Ew li cihê xazê xê li cihê kahrebe xê em ê bi deha cihê xazê û kahrebê jî ava bikin. Malê dinyê quloçê mêran e. Ma quloçê te hene? Dibê kevirê biçûk ê mezin disekinînê. Mesela me jî bi dolarekî hel dibe. Ji bîr neke 40 milyon Kurd li pişta me ye. Heger her yekî mehê dolarekî bişiyênê wê 40 milyon dolar mehê bigihê me. Îca ya teyar ji qehrê wî sebab ya em meyê rojava bixin cinet. Kuro bire biqehrê û bere biqehrê her go xira bikê em ê ava bikin û her go xira bikê em ê ava bikin. Berê gotina keça malê bi rûmet a û karê wê bê minnet a. Qîqîqîqî! Min got çima quloçê te wilo mezin bûne? Quloçê çi kiro? Dê ji ebo teyaro jî nema ji min yeqîn dike. Kutilka ser avê dawela kîskê zirnê teyaro ebo. Teyaro jî cehenekê xwe bi min dike wey! Karaba ser xwe mezê bê hat wala nehat. Ana ku hatiba, ê madê milo ba. Ê reba xwe biherkîne. Me me tu mayî xulqê min de. Karaba wî qat'î bi qurbê ne mezê belkî xeteke dî hatibê. Ma ji kuzem kije ji we hatî, deh xet in. Kuro hemûka bicerbê. Lazim e yek ji we hatibê. Wallah ji doh ve me karaba bi çava nedîtiye yaw. Ma min ser neke wilo bilind çênek. Zanî tu sêm nakî. Bi sedem bi ser got nizim çek, nizim çek, nizim çek. Wa tu sêm nakî, te kerem bike. Welmana çiraya te ez bêm û te dê nim ser kolîka xwe hetanî got qata rake oxlim. Ulan me got ez te dê nim ser kolîka xwe ne hewcî qata jî rake. Ez ê bi xwe bêm qata rakim. Bi cehem û ew şîbalwê de bîne û qata raka. Weke bangorê serê xaniya kî karê rajê te? Wellahî înce xirafak bê rajê te. Hat! Na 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 na. Ula! Ew jî tune ye wey. Hat! Erê here ser xeta mala Xelo. Hat! Xwedê ew jî tune. Ê nexwe here serê mala Selaxî kurê min. Lazim e ew hebê. Ha! Ha bi Xwedê hat! Teyaro, kurê min bêje ciya xwe çi tiştê ser kehrebê di malê de heye ber pêxînê. Dûra berej bîr neke firna ser kehrebê, xesalê, beradê, xizana ava germ û sişwar û kewye jî berej bîr neke. Ha, ha, hate bîra min teyar, bêje ciya xwe bera wî, wî selahiyê ava germ ji bo çayê jî ji bera germ bike. Kehrebat, kehrebat, kehrebat. Qesema navê Xwedê got ev kehrebetê nû rih bi laşê min vetê. Ya mala we tê dibe qey kehreba laşê min tê neya malê. Kura heram qut bû. Me ya bo çi qut nebe wey. Rehm li cem xelkê nemaya. Hema got kehreba nîzamî tê dikevine ber de. Tiştek di malê de namîne got pê naxîne. Xesala ew firne ew berade ew sişwar ew kewî ew ema ema çi û neçi. Ji xwe yê qut bibe ya bo. Kuroka bi qurbê re ser xete ketî teyara û. Kuro çi bû? Kuro teyara çi bû? Kurê min çi hat? Ev çi hatiye kurê min? Ma çi çêbû? Xeta mala Xelo û mala Selaxî bû yek. Newlo li kê binî? Ma mişter nebû bikare bê melîs. Min got heger tu bilîzê jî bila şimikeke lastîkî di nigê te de bê yan jî derê mesehê di destê te de bê ya ya ne tiştek. Kuro ev dîsa çi bi te hatiye weke meymûnê tirazan? Kuro çi bi te hatiye, çi bi te hatiye? Kuro me kesî dava jina nekiriye ji te pê ve lawo. Kuro nehêle ez te bidim bir şimik û şivê hinara. Hêmaya bo berê gotine wey, got ecelê bizinê tê nanê şivan dixwê. Ez nizanim ya tê ji min bixwazî tê ji min bixwazî. Kur hay qehf mezin o, hay Xwedê ne hişt o, me ne min xwest û qîma xwe bi te neanîn. Ma tê bavê kê bê, ji xwe qîma xwe nayîn. Ti rûzalot çûyî ser cîtka elemê û ne wilo jî û bi ser elem bi deyn. Hema te ji xwe negot sê qedirê malkê bigirim tişkê bi xwe re wa. Dibe gavanê kera ba û ne axayê nezana ba. Kur hay belqitiyo, hay Xwedê ne hişt o, dilê wa di te de heba wê da bane te. Dûre ka ji min re bêje ez ji çilê qedirê wa bigirim. Hê, ez ji wa re bireqsim. Min ji wa re got ez ê Ehsen dawet jê re çêkim. Dawet zere te re çênabe. Hema te kiçik çikolata bixwe ji wa. Dinya xerab ba. Çikolata çi? Çikolata. Çikopitis. Çikolata Çokopetis. Baba teyar, baba teyar. Ya tu ku dê ba? Ev saet gibi bedî te me. Hê zalim be feqet tu zafayî. Ev tama ya çi? Çokopetis eyn wek tama kinderê ye. Ya ku ji bîr nekin heger hûn bixwazin weke teyar û dergîsiya xwe razî bikin, berê xwe bidin çokolata Çokopetîs. Ya bo ev şirketa wê kure? Şirketa wê Şirket El Helî li bajarê Zaxo ye. Ji bîr nekin em li hêviya we ne. Xwedêyo Xwedêyo welleh tiştek ji hilbijartina re nemaye. Tirsa min ew e ku ez Qesra Spî winda bikim. Mişkile ku ez Qesra Spî derkevim heylo û tehqîq vebê xurabûnê ku min kirine. De welleh welleh ez ê di nav niga de herim. Xwedêyo Xwedêyo ez kûçikê te me û tu Rebbê min î. Xwedêyo tu min ji vê tehlûkê derxînî. De walla walla ez hazir im ku ez vî rihê xwe bifiroşim cina. Xwedê te nehêlê. Te ziravê me qetand. Walla em derdikevin pêşberî hezara însan. Kesî wek te wilo qîr nekiriye. Bismillahirrahmanirrahîm. Hûn kî ne? Hûn ji ku derketin? Em, Xwedê Teala dawa te qebûl kir û em ji te re şandin ji bo em bibin alîkar bi te re. Tu rast dibêjî? Wallah ez bi rastî dibêjim. Wallah jî sond dixwî. Ma cinê misilman hene? Hene çawa tune ne? Ê ka ji min re bêje te çilo min ji vê mişkilê xelas bikê. Em ê bihêlin tu di va hilbijartina de bi ser kevî. Hew. Ez leqa yekî xeşîm hatim. Ma şixulê zaroka ye. Ne tu zanê bi min çi kiriye û çi nekiriye. Na, na, na mereq neke. Em zanin bê te çi kiriye û te çi nekiriye. Te demokrasî kiriye sifir, te aborî tune kiriye, te rojnamevan hemî girtine, Te xort û keçê ciwan îşkence kirine û te berî ew xistine hepsa de. Te qeyûm daniye ser şaredariya. Tew zavê te ez bikemilênim dinya xwariya. Guro te welatê derdora xwe hemî kirine dijmin. Bes yaxî bes. Welleh ez zanim ku liste dirêj e. Xuyayê tu ji min bêhtir nas dikê. Lê ka ji min re bêje te çilo alîkariya min bikê Efrît. Ê ma te girtê xwe hemû şewitandine yaxî. Tenê rêk pêşiya te maye. Ew çi ye? Kurd in. Ew bi tena serê xwe hêzek in. Ew destê xwe bixin destê kê de û ê bi ser kevin. Hew. Bo Kurd in. Ji xwe tiştê ku min bi serê va kiriye kesî bi serê ti kesî nekiriye. Çavê wa vebûye, siyaset fehm kirine. De welleh welleh ku ez ji wan re bi hezar Quranî sond bixwim Ew nema ji min bawer dikin. Ev karê me ye. Em ê bihêlin dengê xwe bidine te. Lê şertekî biçûçik heye. Ji bo ku ez dengê wan qezenc bikim, ez ji sed şertî re hazir im. Lê ka ji min re bêje ew şert çi ye? Divê tu bi wan re rast bî û tu wan nexapînî û tu carî nema derewa li wan bikî. Aydin Erqedaşler. Gelê hêja û birûmet. Bi rastî îro hatina min li vir ler pir bi mane ye ler. Ez dizanim îro hûn hêzek in. Lewra xwesteka min em rûpelekî nû bi hevdû re vekin. Ji xwe berê hûn dizanin di eyamê bav û kala de Kurd û Tirk yek in. Axanê, axanê, kurav çi bû? Ev te derew kir. Çi bû? Derew bû. Heger hûn dengê xwe bidin min ler, ez ê wey girtiyê wey siyasiyê hemiya berdim. Kurav çi bû? Kura dîsa vê nû veda. Çi bû? Şertekî me hebû ku tu derewa nekî. Ev jî derew bû. Ez ê muzakera aşîtiyê dest pê bikim. Aw anê! Anê ne qedir tevîzokler yaw! Rast biştexil. Biriya demokrasiyê wê Kurd herêmê xwe bi rêve bibin. Debê dîsa ev jî derew bû. Ew jî derew bû. Di destûrê de wê Kurd xwedî maf bin. Quran ev jî derew bû. Ev çi bû îca? Hemû derew in. Rast biştexil, rast biştexil. Zimanê Kurdî wê parastî bê. Merde xetiyar. Zimanê Kurdî parastî bê. Bi te girt. Hey rovî. Kuro ev te çima wilo li serê xwe kiriye? Wallahi ê got te vê cemedanê bibînê wê bê qey sed mêr kuştiye. Kuro te ji min vir te dinya û alem giş li min digerin. Walla. Erê. Ê naxwe ez jî zi baz dim çêtir e ku dinya û alem li min jî bigerê. Bi xatirê te teyar. Subhanallah vîna çilo min nas kir yaw. Keç û xortê me. Xelkê me. Hay wa ji we hebê. Bera çavê we vekirî bê. Kesên di nav we de hene. Xizmeta qediya kurdî nakin. Ev dixwazin komkujiya di heqê xelkê me de çêbikin. Buyurun. Günaydın komutan. Günaydın. Ev nav tenê we bi dest xistine. Peydekirina we pir zehmet e komutan. Me tenê karîbû em va bi dest bixin. Xuyayê hûn baş nagerin. Miletekî bindest ku heta niha azadî nedîtibe, hûn nikarin çend sîxura ji nav wa derxin. Em jî matmayî mane qomîtan. Tu kes qebûl nake ajantiyê bikî. Ger ajan tune bin, wê demê tê wa çê bikin. Naxwe ragihandina we lewaz e, bi karê xwe ranabe. Komîtan, ev qas pere me ragihandinê dane heta niha. Heta niha me bi melyona li ragihandinê daniye. Naxwe ew ker kurê kera vaqa pera çi kirî heta niha? Ka wisa bavî ji mir bîn? Emre dersin komîtan. Keç û xortê me, xelkê me, hayê we ji we hebe bira çavê we vekirî bê. Kesên di nav we de hene xizmeta qediya kurdî nakin. Dixwazin di heqê xelkê me de komkujiya çêbikin. Ev zirarê digihînin cîranê me ji bo berjewendiyên xwe. Cîranên me dostê Kurda aciz dikin. Ji xwe ji mafê hikûmeta Tirkiye ku xwe biparêzê. Ev tehdîdê ji dostê me re çêdikin. Ev terorîst in. Divê em bi hev re li hemberî vana bisekinin û yek bi yek bi qepira wana bigirin û wana tune bikin. Em bi hev re û biriya dostê xwe welatê xwe ji van rizgar bikin. Me çawa Efrîn rizgar kir, em ê hemî herêmên xwe rizgar bikin. Bi vê munasebetê em ji xelkê Efrîn re dibêjin, Berê xwe bidin Efrîna rizgarkirî, ji dev warê xwe bernedin. Ji bo xelkê me hazir bin azadî nêzîk dibe. Buyurun. Merhaba komutanım. Ka tu çi dikin? Li vê kaxetê bine bê me çiqa pere dane te. Tenê te karî û çend nava bi dest bixîne. Komitan gelek tiştê ku ji me hatin xwestin me bi kar anîn. Me heta serdana gelek dewletên zirhêz kiriye. Me bi dehan ragihandin xistiye kar ku 24 saeta dîayetê li dijî we bidin şixulandin. Komîtanê min. Ê, encam çi ye? Ma ne bal ber destê min e. Me bi milyona li te û hevalê te da. Û me te wek serokekî da pêş. Lê tevî wilo jî me tifê deşte nekir. Bi rastî hinek wext jê re divê komîtanê min. Dûra hegerî û hinek mêzaniya me piçikî dê zêdetir kirbana wê pir baş bana. Mîzaniyek zêdetir her bice hûn baş karê xwe bik. Min e. Me çawa te bilind kiriye? Em îro te di binigê xwe bifetisînin jî. Ji bîr nek hemû belge û pere bi sûret di destê me de ne. Baş bi karê xwe rab lê çêtir em wa belge û sûreta belav bikin. Bere komîtanê min bere înşaellah ê xulam li bendê telefona me ye. Çê nabe bi ti awayî stiyatoyekî Kurda li Sûriyê çêbibe. Nabe şaştiya ku me li bakurê Îraqê kir em carekî din dubare bikin. Bedêl çi be Sûriyê nexinê dê. Ji niha û saetekê divê dîmenê îmhakirina terorîsta li pêşiya min be. Tamam komîtan. Alo. Saetek bore gon operasyonê tu pêk bînê. Ji bîr neke keda te nayê ji bîr kirin. Cihê te û mafê te parastiya. Xema nexwe ne bi hemî ji bo qediya Kurdî ye. Leza xwe bikin em veke li maçpeşiya xwe rakin. Heydê leza xwe bikin. Dîmenê teqînê hat. Tu çi dikê? Tev de sûcê wan e. Hege ew tunebana, Tirka êrîşê me nedikir. Yanî di nerîna te de Tirk hezkiriyê Kurdan e? Heger ne hezkiriyê Kurda bin, herî kêm ne dijminî Kurdan in. Te aqlê xwe firotiye. Di komkujiya Zîlanê de nêzîkî 40 hezar Kurd hatine kuştin. Di şoreşa Agirî de bi hezara Kurd hatine kuştin. Li Dêrsimê 50 hezar hatine kuştin û 40 hezar di şoreşa Şêx Seîd de hatine kuştin û bi hezara gundê Kurda hatine şewitandin û bi hezara zane û rewşenbîrê me nefî kirin. Wê çaxê sûncê kê bû? Qesed bû? YPJ? Sûncê kê bû? Bêaqilo! Dijminê bav û kala nabin dostê lawa. Saetek bo re gon operasyonê tu pêk bînî. Ji bîr neke keda te nayê ji bîr kirin. Cihê te û mafê te parastiya. Xema nexwe ev hemî ji bo qediya Kurdî ye. Leza xwe bikin em ve kelema ji pêşiya xwe rakin. Heydê leza xwe bikin. Merhaba. Ahlen, ser çavan. Çavayım. Tabii. Kurban. Halê te ye. Tabii, Rabbi xwab çavay. Wala sağ kam Derbas, derbas. Çay xwab. Sağ çavayım. Halê te ye. Tabii, baş. Kaka me bin bêsikanê xweştir. Ah, Harun, karun xwe mirtah be. Saat xweş. Haram pêjna zarokan Kaka xwe xwe mirtah ke zingê te bak. Xuşka me. Ma ne basa. Ev çend sal nig neketiye bin te de. Di dawî de te nigê xwe li ser kir. Ev çend salê te tu nesekiniye û tu nehedêye. Besa xwe rehet bike. Heqê me jî li te heye. Em bîriya te dikin em te nabînin. Xwam piştî keda dehên sala û piştî vê keda hanê û ev derfetê got destê me de. Em ê çawa de jê berdin em nema karin de jê berdin. Heger vê carê jî ev derfet û ev destkeftiyê hanê ji destê me herin. Wala îhtîmala 100 sal di jî derfetin wilo bi destê me nekevin. Qurbana xwe xwe me, dilê me bi ser te ve ya. Ev çend salê te te têra xwe şer kiriye û di dawî de te bi dest siyasetê kiriye karekî dî bike. Maşallah miletê me tev bûyî siyasetmedar. Xwe emnî delalî ma di vê rewşa hanê de û piştî vaqan şehîda kî kar ji nivre dejê biqar û rûnê. Ê wa te bi devê xwe got her kesî bi dest siyasetê kiriye. Erê erê rast e. Lê siyaseta niha ne wekî gotit fikir e. Kar û xebata gotê kirin ne ji bo sultê ye û ne ji bo kî bibe serok û kî nebe serok. A muhim li vir çî ku em karibin rêveberiya xwe biparêzin û em bihêz bikin. Ta ku milet hinekî ji bin dextê, ji bin sulta ku li ser hatiye kirin piçkî bêhnawî derkeve û xelas bibe. Wî çaxî de kî dibe rêveber, kî nabe rêveber, Xwedê ji me re ne gelekî muhim e. A muhim di wê demê de çi ye? Wê milet wê rabe wê gotina xwe diyar bike. Te nas kir? Rewşa îro tê kirin ev e xwam. Ji vê re ev rewşa hanê ye. Karê min heye ez gelekî nerûniştî me, te nigê min danî û te siwar nekir. Ez ha siwar kirim te xwe bi ser Siwar bike. Ji ber ez mecbûr im herim wallah. Ha ji xwe hebe û seriya ji me qut neke. Ez ê werim, ez ê werim. Hema her derfet mir çêbû ez ê werim. Min te jî ezband, sax bi xwe. Mir çêbû. Ehlîn bavê xeltikê ez qurbanê. Hûn çawa ne? Çi halê we ye? Xaltîkê xaltîkê me me bi dorekê siyarê bigerî lê. Derbekê tenê. Piçikekî ha. Ez ê we bigerîn û vegerînim. Tamam. Mesê û xaltîka xwe neezbênin ha. Na, na, Ha na. ji ha bi xwe. Ha ji xwe jî hebe xwe. İnşallah inşallah. Hema derfet mir çê bixwam zê we. Beş deqiqa meş. Ha ji xwe hebe. Ez qurbana xwe xwe be. Qurbana zarokê xwe be. Xwedê ji wan neyêlî, Xwedê ji ser zeman ber neyêlî. Tanî we ya dilê xwe kir ne? Çima we mavêtin? Yan jî karê we bi me nema? Ez nizanim çima hûn naxwazin fêm bikin. Hebûn û tunebûna we bi hebûna wa bigirêdayî. Naxwe min jî bikujin û min ji vî halî xelas bikin û ew. Hûn berê mirî ne. Em ê çawa yekî mirî bikujin? Yên wek te berê mirî ne. Em tenê yên zindî dikujin. Yên ku hewl didin miriyên wekî te bi ruh bikin em dikujin. Ya oxir giya ser heyvê hîna û nav heriyê de ne. Deka bes bes. Ka ji min bêje em li vir çi dikin? Meçiş çîrokê xelkê ye tu li ber çavê min reş nabe Belengaz û tazî bibim destê min jê te nabe. Meçiş çîrokê xelkê ye tu li ber çavê min reş nabe Belengaz û tazî bibim destê min jê te nabe. Ber çava ye bê kê cem te maye Guh ned kesî te çiş qer welka ye. Ber çava ye bê kê cem te maye Guh ned kesî te çiş qer welka ye. Di dilopek ji baranê tê tim ji min xuya be Bê nan û av û xew dibe welato bê te nabe. Ji kê re bihêlin vê malê civat û xweşiya tarê Ez ew çûkê li ser şaxê ji darê nayêm xwarê. Ji kê re bihêlin vê malê civat û xweşiya tarê Ez ew çûkê li ser şaxê ji darê nayêm xwarê. Dûrî wê bim wellehî ez nikarim Bê cîrana tillehî ez nikarim. Dûrî wê bim wellehî ez nikarim Bê cîrana tillehî ez nikarim. Ez simbilê warê xwe me genimê ber destarê Çi xweş e nanê te nûrê wê sibê ji destê yarê. Ez dayika xwe nabêjim nabim xulamê xelkê Erdê bavê min cot kiriye zê bihêlim ji bo kê. Ez dayika xwe nabêjim nabim xulamê xelkê Erdê bavê min cot kiriye zê bihêlim ji bo kê. Rojê min be hemî gorî te be Salê min be hemî gorî te be. Rojê min be hemî gorî te be Salê min be hemî gorî te be. Bela dilê min ev dil be kirasê mûlê min be Bela evîna vî warî ji eşqa dêlê min be. Ax lo welato lo welato lo welato. Min çi çîrokê xelkê ye lo welato Ma tu nizanî tu li ber çavê min reş nabe lo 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 welato lo welato. Xwedê hûn nabin. Niha hûn bi Xwedê kin ez jî weke vî nabûm.